Netewên yekgirtî armanckirina bingehên tenduristî ji aliyê balafirên şeriyên rejîma Esed şermezar dike û dawîn bingehê tenduristî ku hatiye armanckkirin li bajarokê Seraqib li gundewarê Idlibê ye. Banos Momêsês, hevrêzkarê karobarên mirovayî herêmî li neteweyên yekgirtî ragihand ku armanckirina berdewam ya avahiyên tenduristî û nexweşxaneyan ji aliyê balafirên şeriyên rejîma Esed cihê me tirsiyê ye. Herwiha Banos daxuya kirin ku armanckirina berdewam ya nexweşxaneya sedan kes ji xelkê sivîl ji mafê wergirtina çareseriyê bêbeş dike. Hevrêzkarê karobarên mirovayî yên herêmî li neteweyên yekgirtî got ku di dema 10 rojên borî de balafirên şeriyên rejîma Esed avahiya nexweşxaneyê li Seraqib armanc kiriye û di encam de ziyaneka gelek bi avahiyê gihiştiye. Banos eşkera kir ku di sala borî de balafirên şeriyên rejîma Esed 112 caran avahiyên tenduristî bombebaran kirine. Di sala 2018 de balafirên şeriyên rejîmê 13 caran avahiyên tenduristî bombebaran kirine. Ji aliyê xeverê xistina pizîşkên bêsênor armanckirina avahiya tenduristî li Seraqib ji aliyê balafirên rejîma Esed ve îdane kirin. û dane xuya kirin ku nexweşxaneya Seraqib ji kar ket û bombebaran kirin bi bê binbêkirina yasayên mirovayî navdewletiye binav kirin. Berî niha jî Komîteya Xaça Sûriya Navdewletî êrişên balafirên şeriyên rejîma Esed li ser avahiyên tenduristî û perwerdeyê şermezar kirin û daxuya kirin ku bi sedema wan êrîşan sedan kesên sivîl bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane û bi dehan avahiyên tenduristî perwerdeyî ji kar ketine. Neteweyên yekgirtî di raportekî de eşkere kirin ku di dema du mehên borî de bi sedema êrişên balafirên şeriyên rejîma Esed 272,345 kes ji Idlibê derbeder bûne.